Rojnameya Wall Street Journal li ser zarê hinek berpirsên Emrîkî eşkere kiriye ku Pentagon amadekarî ji bo vekişana hemî hêzên leşkerî yên Emrîkî ji Sûriyê berî bi dawîhatina meha Gulanê, piştî nêzîkbûna dawîhatina şerê DAIŞ'ê li Sûriyê kiriye. Her li gor jêderan Pentagon plan dike ku eger rêveberiya Serokê Amerîka Donald Trump rêbaza xwe ya niha neguhere ji bo vekişana beşê herî mezin ji hêzên Amerîkî ji Sûriyê heta meha Adarê digel bicihanîna vê proseyê di dawiya meha Gulanê de. Ev plan hevdemê wê yekê tê ku rêveberiya Trump civînên xwe pir dike bi Tirkiyê re ji bo îmzekirina rêkeftinekî ji bo çarenivîsa Rojhelatê Çemê Firatê û parastina hevpeymaniyê wê lê heta niha çi rêkeftin eşkere nebûye ku armanca Amerîka bi cih bîne. Her li gor rojnameyê vekişana hêzên Amerîkî bi leztir tê ji çareseriya siyasî ji deverê re. Di 19ê meha 12 ya sala borî de Amerîka biryara vekişana hêzên xwe ji Sûriyê ragihand piştî nemana rêxistina terorê ya DAIŞ'ê. Ew gava Amerîka rastî gelek rexneyan hat, çi ji aliyê rayederên Amerîka ve be û çi ji aliyê dostên wê li Sûriyê û meydana siyasî ya navdewletî ve be. Amerîka ji sala 2014 serkirdayetiya hevpeymaniya navdewletî li dijî DAIŞ'ê li Sûriyê de dike û di wê hevpeymaniyê de zêdetirî 60 dewletan beşdar e bê ku çê vexwendinekî yan razîkirinekî ji rejîma Sûrî re werbigire.